Ji xwe naskirina min ji Partiya Karkerê Kurdistanê re, fikra Rêber Apo re di 88 de ez bûme dosta. Yanî berî hingî me bihîstibû digot grûpek talebe û halo derketine. Bes me nizanîbû ev fikir Rêber Apo wê jinê bi rê ve bê, jinê bê şervan, bê siyasetmedar. Me nizanîbû. Me digot ke va şoreşê dîn e. Zêde wilo me destpêkê baweriyê xwe me pê neanî. Heta di 88 de me alîkariyê xwe dan, em bûne dostê vê herakê. Me çûne Paleyiya, em çûne Pembû, Nîska. Yanî em bêjin bi saeta me gav avêtin, ne bi roja jî. Çiku me himêz kir. Fikreke hal û sedê sala ye, bi hezarê sala ne sedê sala. Zilm li jinê hatiye kirin, jin maye di bin desta de, jin hatiye di neqeba çar sînora de derî lê hatiye girtin nikarê Hurriyeta xwe bê malbatê bistên heke hevjînê wê bê, heke bavê wê bê, birayê wê bê nikarî bê izin derkevê ci malbateke xwe. Yanî em di wê rewşê de bûn, rewşeke xeter de bûn. Yanî me dinya nedidît. Piştî fikra Rêber Apo em me dinya dît û em çûna Pambuwa û Nîska û dera me gav avêtin. Em bûne cebhewî. Piştî em bûne cebhewî me bêhtir karê xwe şopand. Ji xwe nizanîbû navê jinê çi. Navê me pîrek bû. Pîreka filan malê pîrek pîrek û em wilo fêr bûbûn. Çiku fikra me wilo bû, sîstema me wilo bû. Kesî ji me re şîrove nedikir rêya rast bêjê rêberê me nebûn. Axirkê em bûn weke dibê dostê vê herekê me tekoşîneke herî weke yekî tî bê herê avakê vexwe bêjê ez tî û birçî me. Em tî û birçiyê azadiyê bûn. Û yê li pêş ya berî hingî tiştek ji me re nekiribû. Di hê sewratê me rabûn jin ti maf nedidane jinê, ti jinê gav neavêtin. Ma wilo cemidî. Bawer ke ez di şexsê xwe de dibêjim. Min Qamişlo û Dêrik nedîtibûn, ez neqeba her du bajara de me. Min Qamişlo û Dêrik nedîtibûn. Yanî memnû bû jinê re herî derekî. Ê piştî fikre me nas kir rastî weke tu ji dinyakê herî dinyake dî. Ez vê vekirî dibakima hemû jin e. Yê ji xwe re azadiyê bigerê û serfiraziyê bila werê fikra Rêber Apo bişopênê ji xwe re. Salê dem dirêj rastî me kar kir heştê adarê wî çaxî nebû. Me kar dikir û em dihatin û û mal û mal û me destê xwe li deriya da. Hingî wî çaxî 10 wereqe bûn 15 wereqe bûn alîkariya jinê me da hev. Heta Rêber Apo jinê re terh kir divê heştê adarê cejna jinê jî hebî. Wî çaxî nîzama behs vir de nedi yanî jin bû. Em diçûn weke wan sekê cîhaz tanîn yê ciwan direqisîn dayika ji war dab çapka tilîliya. Wilo jî nîzama behs nedihiştin em wê şa bin. Bi kûn em ê çine gundekî ji derveyî çolekê. Wê kevna pay me de wê ên mana wê çê hûn têne vir. Me digot cejna jinê dinyayê hemûyî ye. Wilo jî astengî ji me re çêdikirin nedihiştin em dilê xwe pîroz kin. Çiku zilm û zor li ser me bû. Ser bizzat ser vê rêxistina me bû. Nedixwestin jin çaval bibe, jin bi elmê tekoşînê, bi elmê azadiya xwe. Dixwestin ilih ew tirs dilê jinê de hebe. Bes me perwerde dîtibûn, me civîn dîtin. Ew CD'yê ji Akademiya Mehsûm Qorqomaz dihatin axaftinên serokatî. Belkî 20 jin, seh jin dikete xurfekê de ew CD guhdar dikirin. Muasker derxistin, hevalê me yê jin yê tedrîbê derxistin. Tu bi kênekê cesaret û fêrbûn bi jinê re çêdibû. Em çiqa ne xwendevan jî bûn, bes em bûne tilmîzê Rêber Apo. Çiku wî ev rêya paqij naşî me kir. Her sal î de bû ji me re weke çilo Newroza xwe em pîroz dikin, me heştê Adarê jî cejna xwe pîroz dikir. Yanî. Di bin çi şert û merce de bana. Berf ba baran bana xilas ev rê ji me re weke dibê hate şîrovekirin divê em cejna heştê adarê em pîroz bikin. Bi çi rengî bê, di dizî bê, di qurçika de bê. Yanî nîzama behs çilo Newroza me berî xaniya de pîroz dikirin bi dizî heştê adarê jî bû hevalê Newroza me yanî bû qismek ji wê adarê de bû. Hemû ew jî çima Rêbertî navê kiribû heştê adarê divên pîroz kin astengî jê re çi dikirin. Lê wekî tu herî çi rehlê vekiriye ji te re. Astengî nînin. Bes di meselê Rêbertî de û bû mecareke siyasî û jinê ve girêdayî ye, astengî ji me re çêdikirin. Yanî me zehmetî gelekî dît heta me evro bi dayika da fêm kirin, ew cesaret bi wan re çêbû, ew tirs ji dilê dayika derket, em bêjin wala em hene û em ê hemû cejnên xwe em ê pîroz bikin bi serfirazî. Û heta vê şoreşa Rojava, bihara gela, Me li ber xwe da û em gavekê paş de neçûn û me negot wela em westa ne yan em nema dikin, nîzama behs pey me de ye, zarokê me hûr in yan dayik bi tenê ne, me ev neanî ber çavê xwe. Çiko em li hizreta rojê wilo bûn. Em bi hizreta ku em karê xwe bi xwe bikin û serhildanê xwe bi xwe bikin. Berî hingî me li Bakur di meyzan dirabûne çalakiyê xwe, berxwedaniya xwe me li vir nikarîbû. Hê ew rêxistina me zehmet bû ji me re. Piştî Rêber Apo weke dibê xeta sor bû li cem me. Ji me re ev rê hilbijart, vekir, îde me sînor nas nekirin, me berxwedaniya xwe kir. Tişta ji hate me ne hemû heştê adarê jî çi çalakî weke jin, çi hatibe xwestin ew cesarete me re çêbû, me ew sînorê tirsê qete, îde kî derbe cem me weke hev bû. Ne di vê buhara gela de bane, şoreşê de bane me hindurê rimêlan mistehîl bû em bînin. Belkî di deqa neqeba wan rimêlan e. Mistehîl bû me zanîba kî kî ye. Îro hemû bi xêra vê herakê hevalê me yê şehîd û tekoşîn kirî û xebat kirî îro hemû bûne cihê saziyê me. Yanî kî bê çi dijmin bê tu jê re sist kê nahêlê tu mafê xwe dest bêxê yan ew hêrsê xwe bi te bê serî. Divê kesî jî welatê xwe mafê xwe qurban û heyran nestandiye. Ilih hemberê wî xwîn û xwêhdan e, tekoşîn e, berxwedan e. Em jî sozê didin. Me sozek bi Rêber Apo şehîda re daye. Wî got îro xwe di vê qiyametê de, di vê tofanê de xwe li ser piya girtî. Em sozê didin, em ê li ser piya bin heta rak ji laşê me dijenê. Em şopdarê xeta Rêber Apo ne û şehîda ne. Wê rûniştin ji me re eyb bê weke jin. Çiku ew jina ku di binê xênî de, ew jina ku xwendin nekirî, îro parastina xaka xwe dike, welatê xwe dike, dayika 70 salî dirajê çekê parastinê dike, wê ti cara ketina me nebê.